Canik û camêr, jin û mêr, Kurd wilo dibêjin. Canik û camêr, jin û mêr ew teqrîben wek tedî pendek zilm û rastî hat bîra min. Xwe bi şêr şêr e çi jin çi mêr e. Yanî wexta ku yanî tu helwestek baş bidi, tu rolek bilind bilîzî di nav komelgeha xwe de, di mujtemeyê xwe de, tu tiştekî baş tu bidê ê dora xwe, tu tu bi wacibê xwe ji ber xelkê xwe, ji ber mala xwe, ji ber zarokê xwe, ji ber yanî hemû kesê ku tu wan têkiliyê dikî yanî tu baş bi û tu karibê tiştekî baş yanî pêşkêş bike, jin jî kare bike û zilam jî kare bike yanî mêr jî kare bike. Yanî ciwanmêr jî hene, ciwanmêr yanî taban zilamê ê baş yanî zilamê çê û wek bê rast û û yanî wek bê hêja. Û taban jin jî ciwanik yanî bê manê canik yanî jinê baş hene, jinê xwedî rol hene, jinê xwedî helwêst hene, jinê xwedî mewqif û û yanî karibin gi dora xwe fi'len tesîrekê li wan bikin û bandorek wek yanî bandorek xweşik bihêlin li hemû cê ku dê hazir bin.